Silav temaşevanên hêja, ez Kayser Stiyago li gel rêz bernameyê din derbarê çend û dîroka siyasiya medya bi we re bim. Urdibêşt, Ordî, erd, bihişt yay herî baş. Hebûn amade bi şekl û wêneyê xwe yî herî baş. Bi rengekê ev wêney li ber û encamê razber û agadarî û materyalê hatiye wergirtin û hilbirandiye. Bi Urdibêşt re cewhera zeman, madde, mentiq û têkeliyê di navbera wan de bi şeklên herî bilind tê famkirin. Ev qanûn agadariyê dide ku mirov çawa di cûrbacûr de kalîte û hejmarê çêtir bike. Bi karanîna dem di vî qanûnê de wateyê dide têgihiştinê û nirxandinê her diyardeyekî û pêvajoyekî dubare kirî. Di vê çerxê de tişt awayekî xurî, xuyabûyîn û roman li ser kese û xuyang û mebest li gorî tişt û diyardê ne. Di demeke diyar de mirov dest pê dike ku xwe û helwestê xwe fam bike. Pêşveroj û wêneyên razbera xiyal dike ku li ser başkirinê xwe bixebite û encamekî razber bi dest bixe. Mînaka kum, guhertina kum, pêkhatina plansaziya, çalakiya, guhertinê armanc, encamê abstrakt da dayê û çalakiyê komê diguhezîn û di dawiyê de formeke nû digire.